Navê me Nafiye Esad e. Ez di Lijna Silhê de a Taxa Xerbî me. Em karê silhê dikin. Ji bo kesê êrîşêk hat ser Rojavayê Kurdistanê em şermezar dikin. Miletê me gelekî bi vê êrîşa Tirk her rojê êrîşê tînin ser me. Ev sebeba wê em li malê xwe ne, li hundirê xwe ne. Ti tiştekî me nav tişta tune wê êrîşî zarokê me bikin, êrîşî malê me dikin. Dibêjin ji bajarê xwe derkevin, ji gundê xwe derkevin. Çima vê tehdariyê dikînin miletekî sax, em ne miletekî hindik in, em jî miletekî wek vê dinyayê gişî ne. Em dixeyidin, em aciz dibin, em dibêjin çima em jî çima tehdarî wilo li me tê kirin, kes tune dewleta tirka bisekinîne, çima? Çima kes tune yê? Dibêjin Ewropî, meselê Ewropa em çi kesê ki destê Erdogan digirin em wan şermezar dikin. Û destek girtine. Hek dest negirtana ro bi ro dirêj nedikir heta bi Lîbyayê re dernedikir. Em bi hêvî ne dinya û alem ser me aciz bibin. Em miletekî însan in. Em jî wek xelkê wek dinyayê em dixwazin jiyan bikin. Zarokê me di me dibistanê xwe dibixwînin. Însanê me herin karê xwe bi ne bi zehmetî, ne bi tirs, ne bi bi. 24 heta yek ji me derkevit bê wela wê tevcîr çêbibe. Ev tevcîrê di bajara çêdibin û ev êrîşê di bajara çêdibin avana em dijî va tiştan e. Em dixwazin dinya pê bihise û dinya zane jî. Ev bi sîlahê ki tên li me dixin û êrîşî me dikin ev sîlaha ji ku ji Erdogan re tê. Em berpirsyarê davên ser wan a. Em dibêjin bera ti carî sîlaha nedin însanê xwînmij, bera sîlah negên însanê însanê ki xwîna însana dirjîne. Ev didin ew sîlah didinê dê ti miamilê wa tune ne. Sîlah ji derve jêr tê û vî sîlahî me pê tune dikin. Jin û mêr tune dibin, zarok tune dibin, zarok sêwî dimînin. Em bi hêvî ne vî sîlahî ji destê vî hovî derxînin. Bi hezara bi hezara însanê me koçber bûn îro. Hezara ji jin û zarok di bin konka dimane. Em însanê di welatê xwe de û di bajarê xwe de em îro têkevin penaber bibin gelkî zehmet e, gelkî bi me giran e. Em naxwazin welatê ku me tê de ava kiriye, welatê me xwîna xwe di ber de rijandiye. Em li welatê xwe dernakevin. Bera koçberiya me dinya û alem pê bihise ku îro li kampa binerin bê ev zarokana di nav herdê de ne, di nav çiravê de ne. Nabêjin wele însanetî, ka însanetî li cem kê heye? Ka bera ew însanê dibê karê me, însanetiya me heye, bera bê li nav koçberê me bigere. Em ê me gişa koçber bikin, wê xelkê xerîb tîne şûna me datîne. Xem nake xelkê xerîb ser çava ale û sehle. Cihê wan jî heye. Cihê wan heye bera ew jî li cihê xwe bin û em ê jî li cihê xwe bin û em biranimê pev re jiyan bikin. Heger ahlê Idlib bin jî ser çavê me, heger ahlê Şamê bin, ahlê Himsê bin, Hemayê bin, em ji hevdû cuda nabin, me tu welatê başqe nexwestiye. Em dixwazin welatekî bi rehetî ava bibe, Sûriyek dîmoqratî ava bibe, herekê penaber dibin, ahlê Reqa penaber dibin, ahlê Dêrê penaber dibin, ê di penaber dibin. Kurdê me. Kurdê me Efrînê giş derxistine, ehlê Idlibê tîne me û Idlibiya dike dijminê hevdû. Me û van hevalê me Ereb dike dijminê hevdû, hevalê me Siryan dike dijmin. Em dijminaya hevdû nakin. Erdogan tevlevgê dike, dixwazin welat pev dibidin kuştin, milet pev bidin kuştin. Em vî tiştî şermezar dikin. Bere Erdogan zanibe em însan in, em haştîxwaz in. Em însan in, însana di nav xwe de jiyan dibin. Yanî ferqa ereba, mesîhiya, kurda heme em yek in, em bi nanekî ne, bi avekê ne. Kî biêş em pev re têşin, kî te'del wa tê em pev re te'del me tê. Bera ehlê Idlibê jî ser serê me, ser çavê me, ehlê Şamê jî xem nake. Bes welatê wan heye. Em ê alîkar bin bi wan re jî. Bera li cihê xwe bin, bera êrîşê Hovane ne li ser wa jî. Ew jî wek me penaber dibin, feqîr in, tiştek di destê wan tune. Ehlê Efrînê di bin kona de ne, jiyana xwe winda dikin, di bin vê sermê de, di bin vê birifê de. Ka ev însanetî li ku ma? Em dijîtiya vî tiştî dikin. Bera bên di nav me de rûnên. Wellehî ez çûm nav konê penabera, ez çûm ez ez belkî deh rojan e xweş mam. Me ew konana dîtin, me ew zarokana dîtin di nav wê tozê û nav wê pirkê de. Yanî însanetî li ber çavê me reş kirine. Bi navê bi navê misilmana tên me wellehî misilman misilmaniya herî baş newlo ye. Evana bi navê dîn me dişewitînin. Em însan in, em jî misilman in, em jî kurd in, em di nav hev de hatine jiyankirin. Em bi hêvî ne. Milet, dinya gişt li ser vî însanî bisekine, destê wî xwînmij nav xwîna mirovayê derxînin. Yanî heta hukmê wî hebe û heta ev hovitiya wî hebe milet bi xwe bi xwe dide kuştin. Yanî çi dawê li me dike? Em jiyana me xweş e, em welatê xwe em ê bi xwe bi xwe ava bikin, em ê welatê xwe rizgar bikin. Welatê me kî welatê me Sûriyî jî. Em giş bi hev re ne, em ne me dawa ti beşqebûnê nekiriye. Em bi hêvî ne. Dinya, Ewropa heger dengê me bibihîze wek jinê Kurd, wek jinê Ereb, wek jinê Asûr, Siryan kî bi dengê me yek e. Em dibêjin bera va êrîşa bisekinînin, miletê me ji bin wan kona vegerin bajarê xwe, zarokê xwe jiyan bikin, zarokê wan mektebê xwe bixwînin. Em Sûrî xwe bi xwe em ê hevdu razî bikin. Eleqê kesî ji me tune ye.